Li pênc rojên rêwrismên behiya Sînatorê Komarî John McCain jimareka siyasetvanên navdarên Amerîka wê paxivin. Duh cêgirê serokê berê Joe Biden rêz û hurmet li dostaniya dirêjdema xwe bi McCain re girt. Min McCain weka bira nas dikir. Me gelek cara şer jî dikir. Biden namzed bû ji bo cêgiriya Serok Barack Obamayê Demokrat li hilbijartinên 2008ê. Neyarekî dî yê McCain lê yê Komarî George W. Bush bû ku wî li hilbijartinên 2000ê namzedkirina Komariyan ji McCain wergirtibû. Di wesiyetnameya xwe de McCain xwestiya siyasetvanên ku hinek caran neyartiya wî ya tund dikir weka George Bush û Barack Obama li behiya wî paxivin. Her tim dema em li ser wan kesan diaxivin yê ku neyarê wî yê siyasî bûn, niha ew hevalên wî yên herî baş in. Wî şiya bi şêwekî ji şêweyan guherînan di araste û têkiliyên xwe de çêbiket. Kesê ku amade nebûna wî berçav dibe di behiya McCain de, serokê niha Donald Trump e. Ez ne piştrast im tiştekî wiha bi demê jiyana xwe min dîtibit. Rewşeka wekû vê, li dema me serokekî komarî û sînatorekî komarî hebit, hind heş ê ku dû nekin heta neêne daxwazkirin bo behiya aliyên dî. Wildîf ra yek hizra xwe biguharit aya ala bilind bimînit yan heta nîvekê bînne xwarê. Alaya Amerîkî li ser Koşka Spî hata nîvê hatibû daxistin, dîsan hat bilindkirin lê ji ber rexneya li Serok Trump dîsan hate nizimkirin. Ji bilî peyamê serxweşiyê bi Twitterê du rojan piştî wexera McCain Serok Trump daxuyaniyek da. Em gelek minîkarên xizmetên McCainîn ji welatê me re. McCain rexnegirê gelek tundê Serok Trump bû û bawer dikir ew gelek nêzîkî Moskow ye. Wî bawer dikir ku serokê Rûsî Vladimir Putin diktator e û wî çendîn cara kar dikir Kongresê Amerîkî kiryaran li dijî Putin bike. Ev ca gumana Trump li ser qehremaniya McCain di şerê Vietnamê de. Ew qehremanê şer bû çunku hatibû girtin. Ez hez ji wan kesan dikim ku nehatine girtin. Şareza dibêjin nakokiya Trump McCain rengvedana şerê nêvbera nifşê kevn û nûyê Komariyan e. Eger bi dilê te bit yan ne Partiya Komarî yanî Partiya Trump e. Ew ne beşeke ji bazar û bazirganiya azad yan her prensîpekê bi Komariya ve girêda bit û ji wana ew peywendiya bi McCain ve hatî bikarînan bo bihêzkirina siyaseta derve. McCain peyamê xwe yê dawî ne bi tenê dida Serok Trump belku Serokê Rûsî jî dema cudabîrê Rûsî Vladimir Kara-Murza destnîşan kirî weka yek ji jimareka kesan tabûta wî helgirin.